Êvar baş bîner û guhdarên berêz yên kenalê Badînan yên bernamê bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz bernamê bi zelalî di xeleka vê carê de dê behsê birêvebirina parêzgeha Dihûkê, sîstemê birêvebirina parêzgeha Dihûkê ji rûyê îdarî veketin. Ka çend rêvebirina vê parêzgehê Bîye cihê xizmetguzariyê bo xelkê me yan em bêjîn çend sîstemekê serkeftî ye. Ew fikreya li parêzgeha Dihûkê tête peyrewkirin çend tiştekê bi serkeftî ye û xelkek lê razî bûye. Dê behsê wan xirvebûnên berî çend roja jî keyn ewên ku hatîne kirin û îttîhamkirina hindek kesayetiya û teman dem de îttîhamkirina hindek hêz û layenên siyasî heta bi layenê ku eve ew kesene dûrî diyanet in yan heta ew kesene ku ne îslam in çawa ev teamile tête kirin û gelek pisyarên diyên wekî vana jî anehiya Xwedê dihêne giftûgokirin digel mamostayê zor hêja mamosta Cemal Çelkî. Çavdêrê siyasî anehiya Xwedê dê ev babete digel cenabê wî hêne giftûgokirin. Mamosta tu gelek xêr hatî ser sera ser çav. Zor zor spas. Mamosta em dê destpêkê li sîstemê îdarî yê birêvebirina parêzgeha Dihûkê behs keyn. Yanî cenabê te wekû çavdêrek û eve jiyê xwe jî em bêjîn tu li vê parêzgehê û li devera Badînan birêveber. Mirov şêt teqîmekê biket, mirov şêt her hizira xwe jî da bêjîtin herî ka eve çend serkeftî bû ev sîsteme yan çend şiyaye vî vê rêvebirina wekî vê gavê bibîte cihê razîbûna xelkî bibîte cihê wê çendê ku xizmetguzarî bo xelkî bi giştî hatibine pêşkêşkirin. Belê. Gelek spas ku te mêvanî bernameyê xwe kirî. Rastî berî bersiva pirsa te bideyin min divêt îşaretê bikem ku yanî miletê me gelekê şûazariyê dîtî. Yanî li ser demê duristbûna dewleta Iraqê gelê Kurd wekû hewelatiyê derece du mameleya digel hatiye kirin. Heta fetrê serhildanê jî teamileke geleke xirab digel miletê me hate kirin. Piştî serhildanê firseteke geleke baş hate pêş, êdî deverêt Kurdan hatine rizgarkirin. Part û aliyêt Kurdî ew ê wî çaxî de yanî xebata çekdarî û siyasî birêve dibir, şiyan derfeteke wesa pêk bînin jêr navê Berê Kurdistanî ew hizib îdara Herêma Kurdistanê bikin. Egel bîra me jî bîtin wi fetre xwe gelek xelk yanî caş bîn, misteşar bîn. Bes ev partiyê ku li çiya hatiye xwarê bi eqliyeteka heqdê nehatine xwarê. Gelek sîngê wayê berfireh bî herzî yanî serdemê berê Kurdistanî biryar hate dan evêt ku harîkariya dewletê jî kirî, hikûmetê jî kirî, caş bîn, misteşar bîn. Biryarekê hemî efû kirin ku hinge jî firseta hindê ye hey, siyasetê digel me bikin, digel me kar bikin û mafê jiyanê hey. Ew têne bin ewê ku destê we sor bê bi xwîna hawelatiyê deverê. Ev derfeta wesa çêbî. Mixabin hej destpêkê ev derfeta hilbijartinê yê 92yê yanî Wextê prosa hatiye destpêkirin bi eqliyeteke hizbiya bertesk bîrt îdarê da kir. Yanî ev e jî wekû binemalê hatin ku ev e. Ne ev ev berteskiya vê gavê em dibînîn ne ya ne ya nî ye. Nexê ev e binemayê wê yanî vedigerîtin bo bo destpêkê sala notodiyê ku piştî hingî eqliyeta hizbî gihişte hedekê wisa te dît şerê nav xwe çêbî, gelek xelk hate kuştin, dever dever hatine çolkirin. Heta nûke jî bi wê eqliyetê wextê em dibêjîn deverekê dibêjinê ev devera kesk e, ev devera zer e. Yanî heta a vê lehzê jî bi nefsî eqliyetê mameleya tête kirin. Yanî eger tu sehke sîstemê rêvebirinê li parêzgeha Duhokê tu êk asayîş nabînî şûî bîtin, tu êk asayîş nabînî ê hizbeka îslamî bîtin, êketî bîtin, xêr hizb bîtin. Heta êketî jî bîtin ku şirîkê Şirîkê wekî bêjiyê serekî ye desthilatê de. Belê. Vîca ev eqliyetê hizbiyê bertesk eqliyeteke ayîndekî gelekî xirab yê li pêş çavê. Ev rûna sibehî yanî dê îflasa xwe wergirîtin yanî neşêt xizmetê biketin. Vê eqliyetê heta nûke ya berdewam e. Berhindê jî yanî eqliyeta hizbiya bertesk. Welê diketin ku ew siyaseta fobiyayê bi kar bînin, tirsê bi kar bînin, tehdîdê bi kar bînin da ku ew bo heta heta desthilatê li deverê monopole kin. Yanî eger yanî em sehkeyne daxuyaniyê te wê divê dîmahêkê jî wextê dibêjîtin ev devere devereka hizbî ye, devereka komplît yanî ya kontrolkirî ye. Kesekê dîtir eger vêtin vêre xwe bilivînîtin bêyî me neşêtin biketin. Xwe serdemê vê vê xîtabê vê eqliyetê çûyî deverekê dibînî bo nimûne dibêjî devereke wekî Amêdiyê di wextê xwe de şûî desthilatdar bîn tê de. Yanî rêjeyeke zor ya xelkî girêdayê hizba şûî bî, muteatifê wê bîn, endamê wê bîn. Bes serdem hatine guhartin. Vêga vê şûî dişên bêjin Amêdiyê bajêrê me ye. Nexê yanî guhartin. Yanî ev devere jî Devereka hizbeka destnîşankirî bîtin, xîlalê van 28 sala de evê hizbê xizmet nekiriye. Heta nûke neşiye kehrebê 24 saeta bo dabîn ken, deh saeta jî bo dabîn ken, neşiyane kêşêt neşiyane ratibêt wan nazirê meîşetê. Destpêkî ne yanî ax yanî mirov şerm xwe dike mamosta bibûre jî heta vê gavê li ser şaşên ragihandinê bêjtin min av nîne, min kareb nîne, min Yanî hinde tiştê tu sayê destpêkî nînin. Bawer bike mirov şerm xwe. Ji eve eve yanî desthelatek nabîtin bêminet bibîtin. Bêjîtin em tinê hemî alî xwe bidene sefhetekê, cemsergiriyekê çêkin dijî me. Tehdayiyê dibêjîte hizb yê têl Kurdistanê dibêjîtin em siyaseta cemsergiriyê peyrew nakeyn. Bes ev gotinê di vê dîmahêkê bi taybetî ji evê diparêzgehe bi tehdayî dibêjîte hemû aliyê dîtir hing cemserekê çêken dijî me û heke hing cemserekê jî çêken hing ser nakevin. Bo çi ser nakevin? Çunke hês ya destê di me de. Belê belê. Asayîşa me, polîsya me, pêşmergeyê me ez bêjim ev curê. Û dîmayî jî dibêjît ez ne hizbî me. Bêguman. Hemî tişta dibînît û dîmayî jî hemî tişta ez ne hizbî me. Yanî nizav xapandina fikra xelkî eve çawa dibînin. Hizir dikin xelk hêşta Bibûre bo vê axivnê jî yanî wekû çi teamilê digel ken, wekû nezan, wekû kuêle, wekû her tiştek yanî wekû çi eve, çi teamilek wisa. Kök Bilbil, yanî em zanên ku nûke Herêma Kurdistanê ya di merheleke geleke hesas û metirsîdar de derbas bîtin. Di vê merhelê de pitir hemî merhelekê xelkî bawerî desthilatê nemaye, menewiyatê di xelkî di xirab in, xelkê tûre, xelkê êciz e. Heta ev rûke jî yanî min Daxuyaniyê di berpirsekê Hizba Desthilatdar li deverê Gulê bî, berova jî eva parêzgeh dibêjîtin. Ku dibêjîtin eva li Dihokê bî, destê layanê siyasiyê tê de û miamirek vê viya wez'ê têk den, kesê têk der bîn. Ew berpirsê dîtir ku pêşmergekê kevn e, kesekê berkeftiye di nav Hizba Desthilatê de, ewî berova jî digot. Got xelkê mandiye, xelkê mafiyê heye. Yanî nabîtin ev cîlê nûke em ser esasê heqdê û kerahiyetê peyrew ke, perwerde bikeyn. Ma dê zêdetir çi lê kenê? Bizebit. Yanî ez bêjim ev cûrê gotarê her duyê ji hizbekê derdikeve. Belê, belê, belê. Bes ev xîtaba dîtir eva ku tu bêjî ez yê bê minet im, min hês ya hey, ev devere devera filan partiyê ye. Ya ji min ve di vê qonaxê de ev e geleka metirsîdar e. Berî ku em bêjin îhane bo hizb û layenê dîtir, îhane bo hizba desthilatê bi xwe jî. Çunke hizba desthilatê pêdiviyatiya wê ya bi layenê dîtir heye. Yanî em em dizanîn ku hizba desthilatê jî yê di wê qenaetê de ku ew bi tenê neşên îdara Kurdistanê bikin. Zor baş. Bes em dê ji layekê dî ve sehkeynî mamoste. Yanî tu nabînî her heman ev hizbe yanî weko ku parêzgarê Dihûkê dibêjîtin PKK'ê dest tê de hebû, Şiuiya dest tê de hebû, ê girtûyê dest tê de hebû, ê ketiyê dest tê de hebû xeyrî wa. Yanî heger pkk bişêt li Dihûkê mizahirê biket, Şiuî bişêt Dihûkê mizahirê biket, ê ketî û her wesa û goran û xeyrî wa her wesa. Tu nabînî ev e bi xwe yê îtîrafê dikin ku em ê lawaz în. Û em ê tirsîn, em ê li we tirsîn, em ê li xelkê xwe tirsîn, em ê li hemî tişta tirsîn, lewma em ê we dibêjîne hewa. Yanî ev e ne diyarkirina hindek lawaziya li vê desthilatê ku êdî xwe li ber reya xelkekê nagirît. Her êkê xwe li van dê tuhmekê bo çêke dibe kî yê di vê gavê bo çêkirî. Tu zanî yanî wekû mebde yanî wextê tirs tête bikarînan, siyaseta fobiyayê tête peyrewkirin, Beramberî wê bi me'na tirsek ya hey li cem wan ku li kursiya xwe tirsin, ji desthilatê tirsin ji dest bidin. Berhindê jî yanî wextê xirvebûnek çêbibîtin yan çend kesek kom bibin dê sehke yanî berheviyê di wesfa têne kirin. Dibêjin 50 kesê bizebit 50 kesê kom bin erdekê dê sehke hêzê ewlekariyê 10 cara hindî wê xirvebûnê yê dikom vebûyî. Ê eve jî tiştekî gelekê bi kirêt e yanî hem ser û çavê ku em bêjin devera me devereka demokratî ye têk detin û desthilatê jî wesa nîşa xelkî detin ku ev desthilat e ji xeyrî zimanê hêzê çi zimanê dîtir û yê lojîk û mantiqe nizanîtin. Xwe eve yanî verêja wê dê geleka negatîv bî dê silbî bîtin bo desthilatê bi xwe. Yanî ew xirvebûna ku vê li dîmayekê çêbî wekî cenabê parêzgere bi xwe jî digotî me nav yê li dev hey xwe eve geleka kirêt e tu bêjî 200 nav Komeke wereqa li ber sîngê wê bîtin, bêjî tu navê temyoyê di mewcûd in, ser bi kîj herê şîretê ve, li kîj deverê ve. Yanî hindî ew kesê di amade bû, hindî êkê min nas kirê ew kes mamosta bûye. Û yanî kesê di nimûne jî bîne li mantiqê di xwe, kesê di berkeftî bîne, mamosteyê serkeftî ne. Û ew eqliyeta ew pê hatî jî ku xwepîşandanê bikin, tenê mebesta we ew bî ku dê li cihekê, parkekê rawestin, dê peyama xwe xwînin û dê belav bin. Bes wextê yanî desthilat muameleke wisa digel de biketin. Meselê yekê ji wan xirvebûyan yanî yanî min dîdarek digel kir bersîngê tu yê diryayê bîn. Belê belê me hemiyo dît vîdyo jî belav kiribû. Belê yanî min wênê tu dîtin piştî min seredana we kirê. Yanî gotî bi şiklekî wesayê hovane hêreş kire min yanî bersîngê min girtin û dirandin û axiftinê di gelekê di bêrêz yê di kêm jî yanî beramberî min bikarînan. Bêjî tin her min îlhah jî kir axiftinê di kirê bikarneyîne her berdewamî dayê û gelek yanî bi wê şiklê hatibî êşandin jî. Ez bêjim kirê te îhtîmal e kurê we kesê dezgehê emnî birayê wî ye xwîşka wî ye kesûkarê win e Eşîreta wî ye. Yê li ber destê wû mamostayê perwerdê werdigirin. Heke sibehî kurê we kes biçûkê wan yanî di şaşê televîzyonê de bibînin mamostayê we destê kesekê nêzîkê wi de û yê tê te yehane kirin. Tu bêjî psîkolojiyê te û biçûkî kartêkirineka ya silbî ser nevîtin. Mamosta ji bilî wê nê ew ê bersivê wî jî girtî berîka wî jî ya xalî ye ha yanî çi berîka wî jî danîne yanî çimkû te jî wernegirtiye wî jî wernegirtiye evî negotiye bû min bi tenê yanî. Kak Bilbil wextê em bêjîn krîza Darayî. Darayî ya hey abûrekê Ne be ser texeka civakî heye. Binya tehtiya hatiye tedmîrkirin mûçe di wextê xwe de nahêne danan paşkewtî mûçe yanî nehate dabînkirin Ew kesê ku heyvê bi jivana ratibekê kengî dê bîte serê heyvê, eger heyvekê paş bikevîtin deh roja li heyvê paş kevî dikevine di ezmê de. Yanî ev kese ne tenê mamosta ne, hemî şerîhê di mujtemeyê ne. Yanî ew asayîş e, ew polîs e, ew pêşmerge ye. Yanî heger mirov xwe eynata jî wergirîtin, xwe cenabê parêzgehe jî biçîtin, be bi şiklekî azad bê ku tirs hebîtin ser xelkî, Bêjnî ez bawer dikem êk tak jî li muhafiza Duhokê tu nabînî yê razî bîtin ji desthilatê. Hemî dibêjin di vê desthilatê de dizî yê di qîmê de, gendeliya hey, bêedaletiya hey, hindek kes yanî bîne milyardêr. Yanî ev gotinê ez bêjim gotinê yanî bêjime te 95 sedê ji takê Evê herêmê ne. Zor baş. Mamosta. Îzen bi mena wê bawerî nîhaiyen yanî bi desthilatê nema. Bêminetiya desthilatê çi ye meselen? Bêjî te hemî layena xwe bidane sefhekê milet Ew e miletê yanî me ye. pisyara herî giring ew e yanî ev ez çi bêminet in? Herî ev e xelkekî dî pêş çavê xwe nabînin. Nimûne em gelek dûr naçin yanî evê desthilatê rejîma diktatora Seddam Hesên ji bîr kir. Evê desthilatê Yê wekî rejêma Misrê ji bîr kirin, Lîbya ji bîr kir û her revê dîma yanî eve hemî bêminet bûn û hemî jî dibîtin li wa bihêztir bûn çimku ew welat bûn yanî siyade hebû ewa hemî tişt hebû bes wextê roja lê keftiye avê kes nebû destê xwe bide te ber ev kî dê va roja în te pêş çava. Rast e tu zanî kêşe ew e yanî ji tecaribê yanî rabirdû mifa jê nahête dîtin. Rast e. Yanî heke serwextê rejîma Be'es jî eger di wî fetreyê de got bi me rojek dê hêtin ev desthelata namînîtin. Ez bawer nakim êk takê Iraqî jî bawer kiribîtin ku ev desthilata dê hête ladan. Vê gavê jî bêje xelkê Duhokê rojek dê hête ev desthilata hête gorîn dibêje te ev tişte qet we nîne. Yanî bes wê dê ji bîr ket ku berî 2003 çi çêbû. Çunke ew desthilatê ku bi rêk û hêzê xwe nîşa xelkî den, tirsê nîşa den, xelk hindî pê çêbîtin, bi taybetî jî xelk li parêzgeha Duhokê xelkekê musalim e, hel kêşat revin. Bes eger derfetê bû nehêlin. Û bên lê teng bû. Yanî ser wextê Be'siya jî te dît hemî mal nebî çek tê de ne. Hemî kesekê emrê wî gihiştiba hejdê da bîte esker da bîte ceyş şe'bî yanî îlla dê çekê helgirîtin li vê. Yanî bibî welatekê sedere çek. Bes wextê lê helkeftê eva çeka şûl nekir dîmayekê wekî bêjî serê heremê ma bi tinê. Ew jî li ewê diyekê hîna derve, xwe bawerî bi kes û karê di xwe jî netatin ku wextê xwe veşartî. Wekî te gelek nimûnê dîtir jî hîna li welatê dîtir xwe ew jî hemiya hêz hebîn, dezgehê ewlekariyê gelekê bi hêz bîn, xwedan xîbreteke geleka mezin bîn. Bes eger tu neşiyay xizmeta welatê xwe bikey, tu neşiyay welatê xwe xelkê wan razî bikey, tu neşiyay xizmetguzariya pêşkêşî wan bikey, Piştrast be kesê ji we dostê te nîne. Eger pêşmergeyek jî bê mûçe bimînîtin, kêşê civakî bo çê bibin, neşêt eyalê xwe bi xwedan biketin, ew îndîfaa we, ew hesta we ya ku girêdayê welat e roj bi rojê dê lewaz bîtin. Yanî ew amade nabîtin yanî berdewam dîfaê ji vê welatê biketin. Wê jo kesê dîtirê di ewlekariyê jî. Nêrîna min yanî Ciha evî cûrê xîtabê mefrûze gotiba kêşeyê tey, pirsgirêkê tey, çareseriya we pêdivî harîkariya me hemiyan. Ne yanî nûke ev kêşeyê di ku li menteqê hey, yê di aborî, yê di heta yê di ewlekariyê jî yanî xelk neşê biçîte çiya ji ber teyarê Turka, baregayê di mîtê û yanî menteqa kontrol kiriye. Eve destê derekî nîne eve? Bizebit. Destê derekî ye û neyarekî gelekî mezin e jî li beramberî milet e. Yanî ew kurdekê bînin erdekê di navbera we û ew PKK-kê de yan gerîllayekê de ferqê nabînî te kir êkê xelkê Dihokê yanî şehîd ket an êkê gerîllayekê. Yanî lozim e em wê têbigehîn her nahiya emnî jî de yanî wez'ê gelekî baş nîne, nahiya îqtîsadî jî baş nîne, sîstemê rêberatiyê jî sîstemekî hizbî gelekî bertesk e. Vê bêhna xelkiya teng kirê. Bo hindê ku em di van ezma de derkevîn, pêdiviyatiya me pê ku tu heye. Ez tenê neşêm çareser kim, lazim e bizanîtin pêdiviya we bi êketiyê heye, bi şuiya heye, bi yekgirtû heye, bi newên wê heye, goran heye, hemî aliyê siyasî heke li ser mêzekê kom bibin û bi wekî bêjî bi zihniyeteke vekirî hem deselatê rexne bikin, Hem nuqatê esasî ku kêşe çi ne destnîşan bikin û bîrê çareseriyê de bikin. Ev e dêwa girîng bîtin an hemiya mutehim ketin û bêjîtin ev aliyeyê tatî têkdanê bikin û dever ya me ya em nehêlin kes lê hebîtin. Ev e. Ez dê bernameyê ev ev rûke ke me sê tewer ev e tewerek em çûn ez dê bi kurtî ser her du tewerê diaxim. Mamosta di vê konferansê wê rojê de çêbûyî cenabê parêzgarê Dihokê Hizba Şûî ya Kurdistanê Bi hizbeka dûrî dîn yan heta ez bêjim wekû peyva kafir yanî tête bikarînan ku ev e ne dûrî dîn in, dînî derkeftî ne, tête bikarînan beramberî Hizba Şûî ya Kurdistanê. Heman dem de duhî jî helwîst hebû li Hizba Şûî ya Kurdistanê li beramber li parêzgeha Hewlêrê ku beyannameyek derêxandiye wê çendê daxwaz ketin ku divêtin parêzgarê Duhokê rûnkirinê û lêborînê bidetin Ser vî babetî. Cenabê te çi dibijîtin ez vê pisyarê ji cenabê te dikem wek ku êk ji endamê di Hizba Şuî ya Kurdistanê li parêzgeha Duhokê wî yê dibere niyaz. Belê yanî ev van gotina rengvedanê di gelek tund yanî di nav Hizba Şuî de peyda kirin. Yanî ez wekû takek ku min gelek bi hîrî çavdêriya Kongreya Rojnamevanî kirî ku dîqe Yanî wekû hizb ku mutehim ketin, hizba şuî bi kafir û ew, yanî min ev rastî di mutemerê wî yê sihûfî de nedît. Tiştê ku ewî gotî, yanî hindek alî wesa wesif kirin ku ev aliye yê dînî û aliyekê dîtir jî ku ew Gelek lêk dûr in. Erê, bêjî tewecuha wan, teweciheke marksî, Şûî ye yan tewecuha wan teweceheke marksî bêdînî ye û digel hizbeka dînî. Di wê bawerê de me jî yanî mebesta wi zêde ew bîtin ku ev kesê têyê di Marksî, kesê di bêdîn e, hing çawa dost e tê di gel Sohbet ew e belê e, bêdîn e. Yanî ez bêjim eger ev xwendine bî, xwendineke geleka metirsîdar e û wext jî yê bi ser ve çûyî. Êdî eva propaganda yanî şûî pê nahêne tirsandin, kesê di Marksî pê nahêne tirsandin. Ez bêjim hizba deselatê bi xwe Yanî parta yanî parêz cenabê parêzger jî yanî danerê wî yanî helgirê fikreka çep û marksî bî. Yanî Hemze Ebdullah. Yanî Zekî Xêrî di bîrê weriyê di xwe de dibêjîtin wextê taze projê pêkînana Partî Demokratî Kurdistan kirî bêjîtin Zekî Xeyrî dibêjît ew Hemze Ebdullah îna def min min têbîniyê di xwe danê û gelek destek jî ya daye heta ev partî ye. Û di nava partiya we bi xwe jî de sedan yanî kesê di marksiyê tey, kes bariya ilmî, bariya we bi ilmaniyetê ya hey, kesê di çep in. Ê baş e ev kese di nav rêzê di wan de xwendina we çi ye bo eva kesa? Wekî dî jî di nav şoreşê de, şoreşê di kurdî hemiya de kesê ku şoreşgêr, kesê di xebatker, Di nav hemî hêz û aliyêt Kurdistanî de zêde ew kes bîne, ew kesêt ku li ser markisyetê îtilaeke geleke baş hey û xwe bi kesêt çep danin, çunke kesêt çep, kesêt markisî dijî mirovêt feodal in, dijî mirovêt derebeg in, dijî wan kesan ew ê sitemê dikin. Wica wextê tu kesekê feodal di esas de backgroundê xwe de bînî, Dijî yanî kesêd komonîst, kesêd şûî yan kesêd çep helwîstekê xirab werbigrîtin, mirov tewequa hindê diketin, zêde eve peywendî bi hindê ve hebîtin. Çunke zor normal e sibehî kesekê derebek bi helwîstekê tund beramberî şûîya werbigrîtin an komonîsta werbigrîtin. Ew helwîstê wa jî vedigerin bo hindê ku fikra van Fikreke çînayetî ye, fikreke wê çendê qebîl naketin, ew cotyarekê biçewsînîtin, zilmê li hejarekê biketin. Ya ji min ve yanî ev e bingeha wê ya serekî ye. Berhindê jî yanî li seranserî Herêma Kurdistanê rengvedan çêbîn, hem yanî wekû Komîta Parêzgeha Duhokê Hizba Şuî beyanek derêxist û hem ser astê Hevlêrê û Silêmaniyê û wekû tak û cêgirê sekretêrê û kadirê dîtirê qiyadî hemiya cuda cuda helwîst hebîn û daxwaz kir ku ev destewaje hatiye bikarînan mebestê xirab pişt hebîne yanî mebestê hindê li pişt hebîne wekû kesê bikar bîne mirov bêjît backgroundê wî jî backgroundekê îxwanî îslamî ye berhendê jî vê eqliyetê Seht kete beramberî xwe. Zor baş. Ew wê hizrê naketin ku nûke di Herêma Kurdistanê de yanî gaveke geleke giring bi nezara min ya hatiye avêtin. Yanî salê teştê ya îhtîmale êketiyek û partiyek bi sanahî mamelet gelê ku dinan nekiriba. Rast. Yan komonîstek û êketiyek. Bes piştî serheldanê derfeteke wesa çêbît gelek qonaxa de meselen Hizba Şuî digel Hizbêt Îslamî wekî bereyekê, wekî hevpeymaniyekê çêkirî dibêjît bo vê qonaxê em pêdivî êkodeyî ne. Zor. Îhtîmala qonaxa dîfê de îtîcahêt wan lêk cuda bibin. Bo nimûne yanî Hizbê Çep tekîdê ser hindê bikin sîstemê bi rêveberinê sîstemekê ilmanî bîtin û hizbê dîtir bên sîstemekê îslamî bîtin. Bes ew cudabûna wê jî nahêt wê watê ku neyaret wê êk û du bikin. Yanî her dê bi rêkê demokrasî her êk Tamam. ser fikra xwe dê dîfaê ji nêrîn û boçûnê xwe ketin. Zor. Co cewî hatiye guhartin, êk vêtin, rewşekê bi xulqînîtin, me vegerînîte berî seh sala, Ekîd. ya ji min ve ev eqliyete ser nagirît. Bo vî wextî jî gelek neya gunca. Bizabit. Mamosta em dihêne ser sîstemê bi rêvebirinê yanî Parêzgeha Dihokê heker bi zivrî teve sîstemê lamerkeziyetê dê çend di xizmeta xelkî de bî. Çinku vî xelkî hindî xêr li merkeziyetê dîtî, heker bi zivrî teve ya lamer em nabêjin xêr lê nedîtiye ya lê dîtî û elhemdulillah me divêt bes baştir jî bî. Çinku xirabiyê xwe jî hebûn. Yanî ev hende sal e, 29 sal e heker ya kirinê ba viya ba vê gavê em li kopîtka başiyê û xizmetguzariyê de ban. Îden em çi qeydiye heker em bi gorîn. Keyne çi? Sîstemê la merkeziyetê û şorbîna desthilatê bû em bêjîn la merkeziyetê. Dê çend xizmeta xelkî ket ev proje û bo çî hemî layenib êk deng piştevaniyê lê nakin. Ya ji min ve ev sîstemê lamerkeziyetê sîstemekê meqbûl e. Ya ji min ve kes aliyekê Kurdistanî ba nakem yanî kêşe li ser bîte. Yanî kesê girift ser nîne. Ez bêjim hindek cara têkelî ya di navbera we de çêbî. Yanî eger ev bîroke wekî bêjîn li merkezê Iraqê behsê hindê biketin, li Herêma Kurdistanê an li Iraqê lazim e sîstemê la merkeziyetê û Herêma Kurdistanê jî vegirît, mirov bêtin evan niyetêt şovîniyê têt bên herêm wekû qewareyeke siyasî bihête têkdan. Bes heke em wekû Herêma Kurdistanê, wekû hikûmet, parleman, ehzab bîrêt wê çendê de bikeyn ku sîstemê la merkeziyetê peyrew keyn, sîstemê la merkeziyetê wate şorbûna desthilatê wekî bêjî bo nuqta li hemiya biçîktir. Eve taban xizmeteke geleke baş dê teqdîm ketin û Renge dê pitir xizmeta hawelatiya jî tê de hête kirin. Ji ber hindê ez bêjim yanî ev babetê tosayê di giring yanî mirov rêka mîdyayê û hindek cara daxuyaniyê di berpirsê van aliya evê pirsê gelek bi şiklekî hesas yanî bi hesasiyet. Mezintir lê kir ku hind wisa nebû yanî tu şiyayî bo xelkekê şilove bikey ku eve çend di xizmeta de tu layenê baş nîşa bide dê bo çî Resen li wî weterî de ku eve xayîn in, eve yan bêtin xiyaneteka niştîmanî beramber welatê xwe bikin. Rastî ev ev yanî ev îtîhamate îtîhamê dirist nîne, xizmetê nake. Yanî mefrûz e dest ji van cûre eqliyeta bihête berdan. Û ez bêjim jî ev sîstemê ku tête behskirin, hizba desthilatê hem ji vî aliyê hem ji aliyê dîtir jî, Bi tekîd ya li ser hatiye kirin. Wextê hikûmet jî hatiye pêkînan ev kabîna nuh karî de. Wan jî tekîd ser hindê kiribî ku em vê sîstemê dê peyrew keyin. Yanî seyda heta eger tu sehkê jî yanî ew wekû hizb jî, hizba desthilatê jî bi taybetî jî partî ma wextê ew dibêjin dê em encûmena çêkin, encûmenê serkirdayetiyê li Silêmaniyê, encûmenê serkirdayetiyê li Duhokê. Xwe eve jî hewe ku sîstemekê li merkeziyê de ew kêşê teyî heyekil deverê bo çareser bibin. Ê bo desthilatê jî çên heman eqliyetê bi kar bînin bê ku hesasiyet yanî li ser mêzeyekê, li ser îcabiyata jî paxivin û sîstemê merkezî û lamerkezî her êkê ji wan silbiyatê di xwe jî yê tê îcabiyatê di xwe jî yê tê. Bes ku bo vê qonaxê xizmeta me biketin tesewira me yanî baş e ew sîstemê lamerkeziyetê. Cî be cî bî. Mamosta zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî dayê min hinde. Gelek sax bî spas. Bes min viya ez tiştekê bêjim bila bîner û guhdarên me guhdariyê bikin. Ew jî ser destê derekî ye mamosta. Ka destê derekî yê kê li pişt va xwepîşandana bû ez ê diyar kem. Min li wek eve rey ye yanî. Ez dibêjim destê derekiyê xwe pişt vê xirvebûnê deyka eyalî bû. Destê derekî cidî ye ne hîç tiştek e. Deyka eyalî bû ku nehêlay yan gelek gotiye min pareyekê bîne di malê ve. Destê derekî zarok bû ku wextê spêdê em li malê di xwe derdikeftîn dawa hizarekê li me dikir. Destê derekî ew dikandare bû wextê ku ez çûme dikanê min şerm dikir bijmê kîloyeka bacana bide min. Destê derekî ew kese bû ewê ku dikandarê cilûberga ku min şerm kirî biçim cilûberga Bo zarokê xwe bikirim bo roja cejnê. Destê derekî heman ew dikandare bû ku min şerm kirî ez şirîniha yekê bikirim bo zaroka, bo zarokê cîranê ku roja cejnê bên seredana min bikin. Destê derekî ew zike ye. Ew zikê birsî, ew zikê ku çav li heqê xwe hey ku eve hinde heyve heqê vî xelkî hewe xwarî û heqê vî xelkî hewe nedayî. Ma destê derekî ji vî destî mezintir heye? Ma îla destê tirk û faris û ereb û xeyrî wa bête nav de heta ez bijmê destê derekî? Heta kengî ez dil dîv destê derekî bim û ez bi xwe destê derekî bim? Ez bawer nakem ji vê jî derekî tir hebît. Rêz û silav hîvî dikem hîn bîner binin di xelekên bên de. Supas bo bîneriya we.